Bi vexwandin ji aliyê Partiya Sûriya Pêşeroj panêleke hevpeyvînî li bajarê Kobanê hat li darxistin û bi dehan ji kesayetin civaka sîvîl, parêzer, siyasetmedar û endamên partiyên siyasî têda beşdar bûn. Ew yek jî li gor serkerdeyên Partiya Navborî ji bo pêşxistina diyalogan û danasîna mafê gelan û destûra Pêşeroja Sûriyê. Arbenc ew e ku berî her tiştî em wek Sûrî kultur û seqafeta dayîn standinê ya hîwarê em bikin esas ji bo çareseriyê ji ber ku em zanin dengê selehan û qumbelan û teyaran û her rengê bermîlan pirsgirêka Sûriyê çareser nake. Yani ev bingeha wê ye. Bîr û baweriya me de wek hizba partiya me Partiya Sûriya Pêşeroj Bakur û Rojhilatê Sûriyê bingeha wê felsefa wê seqafeta ku em kanibin li hevdû rûnin kêmanî yanî û meselê xwe nîqaş bikin, guftugû bikin û çareserî jî rebînin. Panêl sê xal têda hatin guftugûkirin, destûr û amedkirina wê, nenavendî û sîstemên desthilatdariyê, herwiha diyaloga Kurdî-Kurdî û yekrêziya tevgera siyasî a Kurd. Serkerdeyên Xucahiya Enekesê li Kobanê di panêlê da tekez li ser yekrêziyê kirin û bal kişandin li ser pêwîstiya berdewamiya diyalogên herêmî. Ew xalên hane girîng ji hemû pêkhateyên Sûriya Pêşeroj da yek jî destûr û tarîxê destûran dide alî teşkîlê lecanê destûrî Asya hevgirtina mala Kurdî. Ême wek encûmen em tekez dikin li ser darûra hevgirtina mala Kurdî yek helwesteke siyasî berê xwe bi civaka navnetewî û muarida Sûrî yan her alî didin. Partiya Sûriya Pêşeroj ku di sala 2018 de hat damezrandin, tê nasîn wek partiyeke ser asta Sûrê û ev cara yekê ye ku li ser diyaloga Kurdî-Kurdî panêlan bi rêva dibe. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.